Çîroka me îro ji qelema Mujgan Şêxî ku ji Kurdê Îranê bi Farsî hatiye nivîsandin, lê Sadiq Reşwan ji bo Morî Zarok weşanxaneya Morî Zarok wergerandiye. Navê kitêbê Sî çîrok, sî şev e. Çîroka yekem bi navê Zîv-Zîv. Zîv-Zîv hebû carek ji caran xêr û xweşî bibarin li hazir û guhdaran. Dîk û mirîşkek li çewlikeke kesk û pir xweş dijiyan. Heft çêlikên wan ên zêr û xweşik hebûn. Heft çêlikên wan ên zer û xweşik hebûn. Dîko û mirîşkê hewlê didan çêlikên xwe bi başî terbiye bikin û çêlikên wan bibin dîk û mirîşkên baş ji bo çewlikê. Navê çêlikê wan ê herî biçûk Qijqijî bû. Qijqijî wekî xwişk û birayên xwe tendurist û xurt bû. Zer û qelew bû. Lê diya wan xemgîn bû ji ber ku ew li cihê bike çîveçîv dikir zîvezîv. Yani tişûna ku bike çîvçîv dikir zîv-zîv. Her dema ku Qijqijî dikir zîvezîv, xwişk û birayên wî henekên xwe bi wî dikirin. Mirîşkê bi nerîhetî dikir qideqid û wirde diçû. Wê gelek caran hewl dabû ku çîveçîvkirinê fêrî çêlikê xwe bike. Mirîşk li hemberî Qijqijî disekinî û bi aramî nûkulê xwe vedikir û digot: Binêre, Qijqijî can binêre. Bêje: Çîv, çîv, çîv. Ez dizanim ku lawê min dikare bêje. Qijqijî nûkulê xwe vedikir û digot: Çîv. Lê belê dema ku dixwast mîna xwişk û birayên xwe bi lez çîveçîv bike, nedikarî û zîvezîv dikir. Xwişk û birayên wî her tim henekên xwe bi wî dikirin û bi wî dikeniyan. Wan bi nûkuleyên xwe li wî dixistin û ew diavêtin nav av û ritamê. û ger wî kurmek peyda bikira, wan kurm ji nûkulê wî digirtin û dixwarin. Qijqijî aciz û bêhêrc dibû û bi dengekî bilind digot: Zîv, zîv, zîv. Mirîşkê dema ku ev tişt didîtin, Qijqijî dibir koxê. Koxê yanî holika wan koxik. Lê Qijqijî hez nedikir ku here koxê nerehet dibû û zîvezîv dikir. Mirîşkê kir nekir, nekarî çîveçîvkirinê fêrî Qijqijê bike. Wê biryar da ku çêlikê xwe bibe cem dîkên mezin ê ku yekî temendirêj û zana bû. Rojekî mirîşk û Qijqijî ketin rê û ew çûn cem dîkê mezin. Ew li kêleka darekî mezin û sipehî dijiya. Mirîşkê pirsgirêka Qijqijî ji dîkê mezin re şîrove kir. Dîkê mezin li Qijqijî mêze kir û got: Bi min tu pirsgirêka wî tune ye. Lê bo ku dilê we aram bibe, hûn dikarin herin ba bijîşk dîko jî. Bêguman ew ê alîkariya we bike. Mirîşkê bi baskê Qijqijî girt û ew bi rê ketin û çûn cem bijîşk dîko. Mirîşkê pirsgirêka Qijqijî ji bijîşk dîko re şîrove kir. Bijîşk dîko yekî ciddî û aram bû. Wî ji Qijqijî re got: Çêloca nûkulê xwe bi temamî veke. Pişt re wî bi baldarî li gewriya Qijqijî mêze kir. Wî tê derxist ku di gewriya Qijqijî de kêşeyek heye. Lê bo wê kêşeyê tu derman tune bû û divê dev jê berdana. Bijîşk dîko hinekî fikirî ku ji wan re çi bêje. Mirîşkê gotibû ku çêlikên din ji ber vê pirsgirêkê henekên xwe bi birayê xwe dikin û wî aciz dikin. Bijîşk dîko
li derdora xwe baş dinêrî, wî dît ku çend çêlik li paş tûmekê xwe veşartine û li wan guhdarî dikin. Bijîşk dîko tê gihîşt ku ew xwişk û birayên qijqijî ne û hatine wir ku ji her tiştî agahdar bibin. Ji nişka ve biryarekî balkêş da û got: Mirîşk xanim, zîvezîvkirina qijîşk tiştekî pir balkêş e. Ev salên dirêj in ku min tiştekî wisa nedîtibû. Qijqijî dîkekî taybet e, yekta ye, tenê ye. Piştre bijîşk dîko dengê xwe zelal kir û bi dengekî bilind got: Belê, ez divê bêjim ku qijqijî dîkekî yekta û taybet e. Ev cûre dîk pir jîr in. Divê ew zêdetir li derveyê koxê û li hewayê azad bin û gelek kurman bixwin. Piştre bijîşk dîko baskê xwe li ser serê qijqijî kişand û got: Baş e çêlo can, niha tu dikarî bi dilekî rehet herî. Mirîşkê û qijqijî spasiya bijîşk dîko kirin, çavên qijqijî ji kêfxweşiyê dibiriqîn. Wî çend gav avê tên ku sekinî û li bijîşk dîko zivirî got: Zîv zîv. Spas bijîşk dîko. Yani spasiya xwe pêşkêşê dîko dike. û paşê wî ber bi xwişk û birayên xwe ve baz da bi kêfxweşî û bi dengekî bilind got: Zîv zîv. Ji bo ku wî zîvzîvê tiştekî baş e normal re ji bijîşkê re gotiye zîv. Ya rast diviya de Mijganê Şêxî, Mijgan xanim ku îsal hatibû fuara pirtûkan a Amedê jî, di vê çîrokê de dixwaze bi însana bide hînkirin ku henekên xwe bi kêmasiyê însana ve nekin. û doktor jî, bijîşk jî vî tevsiyeyê dike hinek tiştên ku kêmasî xuya dikin dibe ku bibe taybetmendiyekî. Ev çîrok jî wisa ji qelema Mijgan Şêxî. Ev jî li vir.